Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û sena şukur ji Xaliqê Rehmanî re ku fesahet û beyan daye lîsanî, lîsan jî daye însanî. Rehma Xwedê lê bê feylezofê mezin Seydayê Ehmedê Xanî wiha gotiye. Ez dixwazim beriya em têkevime asta ziman ez li ser mesela ol bisekinim mixabin. Çimkî em dibê ol û ziman ama bes ez dixwazim bê fehmkirin ev ola hazir di alema îslamê de go jê re tê gotin ola îslamê nav navê îslamê ye bes ti eleqa îslamê pê re tune ye di bêhtirî de. Di bêhtir tişta de ti eleqa Îslamê pê re tune yanî. Di dîroka alema Îslamê de kîjan otorîtê siyasî, kîjan serdest hatine li gora berjewendiyê xwe, li gora berjewendiyê dewletbûna xwe ji xwe re lê kêm û zêde kirina, ama mixabin bes hîn nav navê Îslamê tê gotin. Yanî ez hîvî dikim gereke em di vê meselê de vê zîhniyeta mewcûd ku heye em a Xweda nehesibînin. A Xweda ne ev e yanî. Dînê Xweda, ola Xweda ferq û meyl û cudatiyê naxê neqebeyna tu mexlûqê Xweda de. Ferq û meylê naxê neqebeyna tu mexlûqê Xweda de yanî. Ema mixabin halê hazir hûn ji min bêtir zanin, dibînin bê mixabin ola Îslamê di çi astê de ye û xizmetê ji kê re dike û bûye em bêjin terbiya kê bi çi. Belê, bibexşin, min dixwest ez dirêjtir bikim vê meselê, feqet ji bo ku zemanê me tune mecbûr em ê bi kurtayî bêjin. Estaizu billah Xweda Azze ve Celle wiha dibêje, Ve min ayatihi xelqus semawati vel ardi ve ixtilafu elsinetikum ve elwanikum inne fî zalike le ayatin lil alemin. Sûretê Rûm ayeta 22. Xweda Azze ve Celle dibêje, Ji xuliqandina erd û asîmana go ne bi hev re ne ji hev cuda ne û go rengê we û zimanê we ne yek in ji hev cuda ne, cuda cuda ne, ibret, hikmek tê de heye ji wa însanê zanevan re. Lewra di ayeteke dî de Xweda Ezze we Celle wextê sûretê Beqer ayeta diduwa, Elîf Lam Mîm Zalîkel Kîtabû la reybe fîh hude lilmutteqîn. Şek wa şibhe nîne ku ev pirtûka hana hîdayet rêhberiya ji wa însanê bi rûmet re ye. Teqwa di vir de mana rûmet e. Rûmeta însana çi ye, rûmeta gela çi ye, her tiştekî rûmeteke wî heye. Rûmeta însana baweriya wî ye, çenda wî ye, kevneşopiyê wî ne, gelenekê wî ne, gorenekê wî ne û kevneşopiyê wî ne yanî. Ji bo wî awayî Xweda Ezewecela me şiyar dike dibê ev dînê hana, ev pirtûka hana hîdayet e ji wa însanê bi rûmet re. Mana ew însanê ku rûmeta wî nebe ti xêr û ti qenciyê û ti ewê ji vê pirtûkê nake yanî. Ez ji bo wî awayî beriya her tiştî Xweda Ezewecella bê çawa kaînat û erd û asîman ji hev cuda xuliqandine, zimanê me jî û rengê me jî ji hev cuda xuliqandine. Ji bo wî awayî. Bê çawa afirandina erd û asîman ji teref Xweda ve hatiye çêkirin, wisa zimanê însana jî ji hevdû cuda cuda hatiye pejirandin. Bê çawa yekbûna erd û asîmana ne mumkun e, wisa yekbûna temamê zimanê însana jî ne mumkun e. Di ayeteke dî de Welew şa'a rabbuka lece'alen nase ummeten wahideten ve la yezalune muhtelifîne Eger Xwedayê te bixwesta dê merev hemî yek ummet, cemaet û li yek li ser yek dîn û û bê îxtîlaf çênebûbûna di nava we de yanî. Eger Xweda Ezewecela bixwestane karîbû temamê alema însaniyetê li ser yek zimanî, li ser yek rengî, li ser yek şiklî, li ser yek awayî bixulqandana, biafirandana. Ema Xweda Ezewecela ji me zanetir e, ji me bêhtir fehmdar e haşa, yanî teşbîha me jî bi hev nayê kirin, hikmeta wî ew e. Hikmeta wî heye, ew hikmeta xwe çêtir zanê, ji bo wî awayî temamê zimanê însana cuda cuda xuliqandine nekirine yek. Û a din jî eger însan hemî wek hev bûna, wî zemanî armanca ezmûnê nedima. Yanî wextê ku însan hemû qenc bana, însan hemû weya haşa xerab bûna, însan hemû bi zimanekî bûna, însan hemû li ser olekî bûna, însan hemû weke şeklekî bana, wî zemanî mana, mantiqa ezmûnê nedima ku em dibêjîn em hatine dinyayê ji bo ezmûnekê, ka kî ji me hevalê kê ye, kî ji me çi dike, kî ji me çi qenciyê dike, kî ji me çi xerabiyê dike yanî. Ji bo wî awayî ku anlama, mana, îfada, ezmûna dinyayê hebe, Xweda Eze we Cela em ne wek hev afirandine. Di ayeteke dî de jî Xweda Eze we Cela dibêje, dîsa welew şa Allahu leceale lecealekum ummeten wahideten welakin yudillu men yehdî welakin yudillu men yeşâ'u ve yehdî men yeşâ'u ve letus'elunne amma kuntum te'melun. Sûretê Nehl ayeta not û sisiya de, Eger Xweda bixwesta dê hûn bikirina yek ummet û ehlê yek dînî. Lê belê got delaleta bi we ev e wî jî re dikir got kî ji hîdayetê bi we wê rast bike û kî ji we jî dîlayetê bixwaze wê bidîwîne Xweda Ezewecella hikmeta hekîmê hemû tiştî ye. Belê. Wezîfa dewletê ew e ku hewcedariyê însana bê ferq û meyl bi cih bînê, ne ew e ku sînor û qedexe ji bo hemwelatiya re deynê. Xweda Eze Wecella bi xwedayetiya xwe ebdê xwe mecbûrî tiştekî nekirine. Ebdê xwe mecbûrî ti olê nekirina. Ebdê xwe mecbûrî ti oldariyê waya ti bêoliyê haşa nekiriya. Azad histine. Mîjî daye wa, hiş daye wa, eql daye wa, fêm daye wa û Resûl û Pêxember elçî şiyandine ji bo ku riya rast û a qenciyê şanî wa bide, eme di emelkirinê de serbest berdane, azad berdane. Lewra wextê ku serbestî û azadî di emel de tune bana, Dîse jî mana ezmûna dinyayê nedima. Ji bo wî awayî ne heddê tu kesî ye, ne heqê tu kesî ye, ne mafê tu kesî ye ku hinek hiqûqa waya hinek astengiya ji zimanê hinek însana re deynê weke îro halê hazir ku em tê de ne yanî. Zimanê hinek însana îro halê hazir dewleta ku em tê de dijîn bi temamê derfetê dewletê têne pejirandin, têne bikaranîn, têne perwedekirin ema mixabin gelek ziman jî têne qedexekirin, sinor ji wan re têne datin yanî. Ez mînekeke tiştekî basît bêjim yanî kerê mereftê yanî. Di hilbijartinê 31 Adarê de we jî dît em ketine mitînga em axiftin. Ji emniyetê telefonî min kirin got Seyda îfada te heye. Xêr e got sewcilixa Sêrtê gazî te kiriye. Neyse ez jî duh çûme yanî edliya Mêrdînê heqîqeten bi tirkî dibêjin ya çax atlıyoruz. Bi zindî em beşdarî sewcilixa Sêrtê bûn ji min çi sual dike? Dibe sen demişsin ki 31 Mart'ta inşallah Kurdistan'ın bütün belediyelerini elde edeceğiz. Bundan kastın nedir? Binere yani. Yani tiştekî hewqasî komîk, hewqasî basît ya û ji bo wê na. Te meqseda te ji vir çi ye, te çi xwestî yanî? He, e dewletbûn ev e yanî, mixabin yanî. A din jî tiştê herî girîng, Wema erselna min resûlin illa bilisanî qewmihi liyubeyyine lehum feyudillullahu men yeşâ'u ve yehdî men yeşâ'u ve huvel ezîzul hekîm. Sadakallahul azîm. Sûretê Îbrahîm ayeta çara. Xweda Eze ve Celle di vir de dibêje me Ji temamê ummeta re peyxember, qasid, elçî bi zimanê wa şiyandine ji bo ku wa şîrove bikin. Ew Xwedayê ku di dîroka dinyayê de ji temamê mexlûqê xwe re di dîrokê de bi zimanê wa ji wa re peyxember şiyandine. Wê çawa cudatiyê têxê neqebeyna zimana? Pekî ew Xwedayê ku Xwedayê alemê ye, di dîroka dinyayê de ji temamê alema re, însana re, pêxemberê we, elçiyê we, resûlê we, pêşîvanê we, îdareciyê we, alimê we, seydayê we, em bêjin bi ferahî em fireh bikin, fireh bikin, bi zimanê wa şiyandiya. Feket îro halê hazir asta ku em tê de ne çi ye? Yanî ji bo ku em bi zimanê dayika xwe xeber didin, em diaxifin, em diçine mehkema, em dibine sûcdar yanî. Ma qey wezîfa dewletbûnê, ma qey ûjdan, ma qey heqaniyet, ma qey însaniyet ev e yanî. Tiştekî ku Xwedayê merev li ser merev ferz bike, Xweda pêxemberê merev bi zimanê merev bişênê, mana wê nake demekî em jî her keskî ji cem xwe li ser xwe di vir de ne ku ez ji bo dewletê tenê dibêjim, ez ji bo me jî dibêjim. Gerek e em jî ji vêna ji xwe re tiştekî fehm bikin. Sunneta me, edeta me, ferza me ewil ew e ku em her keskî di welatê xwe de, di warê xwe de bi zimanê xwe biaxivin. Ez di vir de jî bibexşin ez ê mînekekê bidim. Ez ji Sêrtê, ji Şirnex diçûme Sêrtê, bi rê de sê çar zilam sekinîn bi tirkiyeke wilo xerabeyî ku em ê herine îşte şûyî lerdekî koyekî de cêz bîna bilir mîz falan. Min got de kerem kin werin hatin min got merheba ji we re got ser çava. Min got hûn çi milet in? Got çawa yanî? Yanî ji xwe min got hûn çi milet in? Hûn ecem in? Hûn rûm in? Hûn tirk in? Hûn kurd in? Hûn çi ne? Got em kurd in. Min got bawer bike hûn ne kurd in. Got çima? Min got wextê ku hûn kurd bane hûn ê bi kurdî min re biaxifin. Ê got me gotiye belkî tu bi kurdî nizanibê. Min got pekî ev çi welat a? Got ev welatê Kurdistanê ye. Min got bawer bike ne welatê Kurdistanê ye. Ev çi welat e? Welatê Kurdistanê û Kurd tê de bi zimanê biyanî diaxifin yanî. Got na me gotiye belkî tu Kurdî neaxifê em te re bi Tirkî peyivne. Min got birano ez ê ji we re tiştekî bêjim. Destê xwe deyne ser ûjdanê xwe got win li Samsûnê bana. Hûn xelkê Samsûnê bana û anha ev menzera ku we dît hate pêşiya we. Hûnî fikirî bana eceba ev însanê hana bi tirkî nizanê ka em bi zimanekî biyanî pê re bipeyivin. Got na wela. Ê min got çima hûn difikirin mana wêna demekî we bi xwe bawer naniya. Ji bo wî awayî ez di vir de dixwazim hedîsekê bênime ziman, Xweda Eze Wecella dibêje ez li cem ebdê xwe, ebdê min çawa zanibê ez were me. Ebdê min bîr û baweriyê min bênê ku ez ê wî serfîraz kim, ez ê wî serfîraz kim. Ebdê min bîr û baweriyê min bênê ku ez ê wî azad kim, ez ê wî azad kim. Ema mixabin Yanî bîr û baweriya me bi me tune ye. Wextê ku bîr û baweriya me bi me çêbû, roja ku me plotfora ziman ava kir, roja ewilî jî me ev peyv got. Min got serkeftina me girêdayê bi bîr û baweriya me ye. Eger kî em bi xwe bawer bin em ê bi ser kevin. Eger em bi xwe ne bawer bin em bi ser nakevin. Îca elametê baweriya me çi ye? Ku em bi xwe bawer in, em bi xwe ne bawer in. Ku em her kes kî. Heya em mecbûr nebin em bi zimanê biyanî nepeyvin. Heya em mecbûr nebin bi hevjîna xwe re, bi hevjînê xwe re, bi zarokê xwe re, bi cîranê xwe re, bi gundiyê xwe re di temamê astê jiyanê de heta em mecbûr nebin ewilî em bi zimanê xwe, zimanê dayika xwe Bibexşin di vir de xelet fehm nekin. Ne ku ez dibê ji kurdî pê ve tu zimanê dî qedexe ne. Na, haşa, ne were ye. Fitret heye, sunnetullah heye. Xweda ez dayikeke kurd şiyandime. Wextê ku ez dayikeke kurd şiyandim bi min neşêwirî, ne ku me ez te ji dayikeke çawa re bişiyênim. Ne ku me ez te ji dayikeke çawa re bişiyênim yanî. Bê riza me. Her kes jî weke me. Bê çawa, bê çawa wextê ku em qebûla yanî em bi zimanê xwe nepeyivin mana wê na demekî em xwe qebûl nakin. Wextê ku em xwe qebûl nekin heqê me tune ye ku em daxwaziya qebûlkirina xwe ji hineke dîtirê bikin yanî. Ji bo wî awayî tiştê herî muhim, tiştê herî girîng binere yanî ez karim bêjim çûkek. Wunda dibe temamê dewletê dinyayê seferber dibin, dibe wê nesla wî wunda bibe bila nesla wî wunda nebe. Wextê ku em bi zimanê xwe nepeyvin di nava malê de, civaka Kurdistanê de em bi zimanê biyanî bipeyvin, em dibine sebebê, em dibine sebebê, em dibine sebebê ku ayetek ji ayetê Xweda wunda bikin. Gunehê mezin ji me ye. Di ayeteke din de jî ez dixwazim ez wê jî bênme ziman ez bi zû zû diçim çimkî zamanê min nema. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. Dibe ya Muhammed Em ê roja qiyametê her însanê ku me ji wa re pêxember şiyandina em ê li ser wa kine şahid. Me ti jî kiriye şahid ji ummeta Îslamê re. Xweda Eze we Celle roja qiyametê wê me jî her yekî ji me re li ser zimanê me kê şahid. Min win kurd şiyandin feqet ka we hurmeta kurdîtiyê girt we negirtiyanê. Bê hurmeta rojiyê û limêjê ji aliyê olî ve çi ya? Bê hurmeta xwarin û vexwarinê ji aliyê bedenî ve, ji aliyê jiyanê ve çi ya? Hurmeta axaftina zimanê dayika însana jî ji aliyê însanê ve eynî ew e, tu ferq û cudatî tê tune ye. Yanî ha te ew zimanê ku Xweda te li ser şiyandiye te te qebûl nekir, ha te hakimiyeta wî qebûl nekir, ha te limêja wî qebûl nekir. Ferq tê tune ye. Neqebûlkirin neqebûlkirin e. Nerazîbûn nerazîbûn e. Madem kî Xweda Eze we Celle, madem kî Xweda Eze we Celle em bi vî zimanê ha şiyandine, li ser me ferza heyatê ye. Li ser me ferza heyatê ye ku em heqê vî zimanê ha nakê bidinê de. Heqê wî çi ye? Heqê wî ew e ku em pê biaxivin, em zarokê xwe bielmênê de. Bibexşin zemanê min nema gelek tiştê min nuqtê dî ku hebûn min kiribûne sira feqet bibexşin emanetê Xweda bi min e xêr û xweşî. Du deqê te hîn hene. Sikê te ji bîra kirin. Du deqê te hene ez heqê te naxwim. Ez bi kurtayî di va di deqa de va tişta bêjim. Ji van beyanatê wiha tê fehmê yek Ewan kesê ku bêjin yek ziman û yek însan mecbûr yek zimanî bikin weya xud zimana hineka însana qedexe bikin li ber aferandina Xweda tên. Di do, cudatiya zimana wek hebûna temamê tişte di gerdûnê de delaleta mezinatî û bêkemayiya Xweda dike. Eger yek ziman ji wan zimana beyî Bê qedexekirin, ayetek ji ayetê Xweda tê qedexekirin û dibe sebeba kufra wa însanê ku wî hukmî dertêxin. Binera tiştkî pir muhim e. Sisê, di edeta suneta Xweda ya gerdûnî de çawa şev tarîbûnê roj ruhnahiyê bi xwe re tênê wisa her însanek jî bi zimanekî tê dinyayê bo wî awayî her kes Însanekî ji suneta wî axaftina wî bi zimanê dayika wî ya. Çawa em dibê edetê Xweda ê me jî edeta me, edeta însaniyetê, edeta însaniyetê ku em bi zimanê xwe biaxivin. Çar, Armanc ji dewletê bi awakî edalet wekhevî daxwaziyên temamê gelên hebûyî pêk bînê. Ne ku hinek hineka mecbûrî zimanê hineka bike, her kesî bi zimanê xwe û çenda xwe li gorî daxwaziya xwe yî heremî jiyana xwe çi xêr çi şer bi şertê zerera wî negihê tu kesî dî pêk bînê. Mala we ava. Bimînin di xêr û xweşiyê de.